Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana pêşiya gotiye di her îşekî de xêrekî heye. Meriv nizane çi xêr e, çi nexêr e. Di pêşiya me de wê çi were pêşiya me meriv nizane. Gava ku olayekî belakî hat serê me em bêjin înşallah ji me re daha bi xêr e û em şukurê Rebê alemê bikin. Niha ez ê hikayekê bêjim, di vê hikayê de heqîqeten dersekî pir xweş tê de heye. Dibê di zemanekî berê de padîşahekî û wezîrê xwe û pê re ê ku diçin çûne nêçîrê. Car carna derketine nêçîrê. Ê zemanê berê bi tîr û kevan çûne nêçîrê çifte tune bûne em bêjin. Wî awayî bûne. Îca wezîrê wî tîrê xwe dike kevanê ku tam wê berde wê esneda padîşah jî awa destê xwe wiha dike û û tiliya padîşah dikeve tiliya padîşah jê dike. Tiliya padîşah jê dike tabî padîşah destî pir pir dêşê wezîr ber xwe dikeve dê min çi kir wezîr û padîşah jî pir ji hev hez dikin. Bi sala ye ew wezîr wezîrê padîşah ye. Tabî ewil wezîr dengê xwe nake. Tiliya wî girê didin falan dikin parîkî eger wê çaxê derman çi bûne lê dikin. Weke îro nîn bîye nedirûtine îro tedî dibin xestexane didirûn mesela. Û padîşah emir dide dibê esker dibê wezîr bigirin têxin zîndan. Wezîr dibê padîşahê min bisekine wela xêrkî tê de heye dibê padîşah dixeyde dibê çi xêr tê de heye te tiliya min jê kirin te dibê xêr tê de ava ava ez bûm arîzelî dibê xêra çi dibê wî bigirin têxin hefsê. Wezîr dikin dibin dixin hefsê. Padîşah tê malê hekîm tên lê dinêrin îro em dibin doktor wê çayê gotine hekîm mesela. Li dinya wî dinêrin dermana lê dikin wesayî eger deh roj eger mehekê çi tiliya wî baş dibe. Tiliya wî ku baş dibe padîşah dîsa diçe nêçîrê. Diçe nêçîrê û di arakî de li dû heywanekî diçe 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 û dikeve nava daristanê yanî nava ormanê û li wan li wan dere hinek însan hene ku dibên yamyam cana goştê însana dixwin û tên pêşiya padîşah padîşah digirin. Padîşah êdî tu tiştekî ku wê bike tune ye yanî vana wî destê pî wî digirin û wî tînin ew ro îda wan e. Ew ro îda wan e di wê rojê de li gorî quralê wan, li gora dînê wan, li gora pêşiyê wan ku ji wan re gotiye di wê rojê de gere însanekî bigirin, serjê bikin, bikin qurban û goştî wî bixwin. Tabî vana bi zimanê xwe xeber didin, padîşah ji xwe ji wan fehm nake ku vana dibên çi ziman gava ku ayrî be meriv ji fehm nake mesela. Padîşah li hal û hereketê wan dinêre li kêrê wan ê wê çaxê û qazana danîne ser agire falan texmîn dike ku wê wî ser jê kirîtî. Êdî tên canê wî kontrol dikin. Mezinê wan tê lê dinêre pepûk rebin ku pêçika wî jê kiriye. Bi zimanê xwe dibên viyan nabe, gere li gorî quralê me, gorî dînê me em yekê bikin qurban gere saxlem be. Radibin wî berdidin. Ku radibin wî berdidin, tabî padîşah pir kî pir kêfa wî tê û bi rê de tê difikire yaw dibê wê çaxê wezîrê min ji me re got padîşahê min wela xêrkî tê de heye xwe aciz neke elbet xêrekî tê de heye loma vê Vê tîrê li tiliya te ket, tiliya te wa jê bû, dibê ez pê re xeydî, min tehde lê kir, min xist zîndanê, xweşik nan jî nadime kê, ez herim dibê wezîrê xwe berdim. Ez herim wezîrê xwe berdim. Padişah tê. Padişah tê bi şexsê xwe diçe emir jî nade, diçe nezaretê. Nezaretê berê jî di cîkê wisa dabûne di binê erdê dabûne çend heb derî hebûne wî derî girtine wî dibû nerevin mesela îsîrê wan nerevin. Tehrî zulûmat mesela ê ku çûne ba wan jî ji xwe re ronkayiya birine mesela û çûne hatine mesela. Derî vedike wezîr çav padişah dikeve padişah. Bikinekî yanî hinkî ber xwe dikeve, hinkî eyb dike, dibê wezîrê min dibê derê tu serbest î, dibê hal û mesele ev e, ez çûm nêçîrê, ez çûm nava daristanê wiha wiha bû dibê wele dibê min qurban nekir wisa wê min şerjê kirina goştê min bixwarin. Padişah em dibê wê çaxê ji min ji te re got xêrkî tê de heye tu min re xeydî te li min guhdarî nekir te heme emir da eskera te got wî bigirin têxin hefsê. Ji me re jî dibe îro xêrkê te de heye dibe ku ez ana di vir de ma me te min xistiye hefê. Ev hefsa min jî xêrkê te de heye dibe. Padişah aciz dibe dibe Xwedê jê razî qencî ji te ne lazim e dibe. Ez hatime te ber din tu dibe wela ez hewqa rû di hefsê de ma me ji min re baş e dibe. Ê dibe padişahê min. Eger ku ewro Tîr li tiliya te neketina, tiliya te jê nekirina, ewa tu îro saxlam bûyî. Û te min nedixist hefsê, te min nexistine hefsê ez ê jî bi te re bûma mesela do îro. Em ê bi hev re biçûna, em ê bi hev re biçûna daristanê û me her diya bigirtina û me her diya jî serjê kirina û me her diya jî bikirina qurban. Ava xêr di vir de te dî? Tiliya te jê bû, tu nebû qurban, ez jî ketim hefsê te min bi xwe re nebir. Ez jî nebûm qurban serê min jê nekirina ve serê min ji min re ye. Padişah pir kêfa wî tê. Padişah pir kî pir kêfa wî tê her du hevdu hemêz dikin filan. Û tên mesela bire de tebî xeber din wezîr dê padişahê min cara meriv lev godarî bike. Cara meriv şikurê Xweda bike. Xwedayê Teala ti tiştekî ji boşê re nake yanî. Îca hani dibe ya dibe îda ca el ecel emyan beser. Enê û dibê Men amene bîl qeder emîne mînel keder. Dibê ê ku îmana wî bi qederê hebe gere derd û kula nekşîne. Çima ez feqîr im, çima ez zengîn im, çima ez seqet im, çima ez kor im, çima ez dîn im. Çima texsiya min tune, apartmana min tune, van deynê min çima çêbûn, çima ewladê min ji min re ne salih e, çima ez ji pîreka xwe bi hev dikevin gere yaxud çima ewladê min çênabin. Gere van siqintiyan nekişêne yanî. Îca em însan in, em gere Rebê xwe daîma şukir bikin yanî daîma em Rebê xwe şukir bikin. Di hebûnê de, di tinebûnê de em gere Rebê xwe şukir bikin. Di paşiya sûret de ayeta paşî de Xweda Teala wiha dibêje. Ji Rebê xwe re îbadet bike heta nefesa xwe ya dawî dibêje. Erebiya wî nehat bîra min. Îca gerek em ji Rebê xwe re îbadet bikin û em çi hat serê me em hîkmetkî ji bûna xwe ji başiya xwe jê derxin ji bo ku şeytan me nexapîne. Gava ku eger em wî tiştê ji xwe re bikin derd û kul ve şeytan me bixapîne bije ha binê cînarê te îşî wî diçe serî cînarê te sebî xwe nebîne merivê însan cînarê te sebî yek bê wal yek bê qeyme yek bê dixtor yek benzeç ê te binê ew hanin û hanin yaxud binê mala te tune teşka te kevne cilê te kevne xwarina te nexweş e wê bive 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 bîne ka edaleta Xweda haşa haşa ê însan e meriv merivê hevdu ev bike. Ha ayet hat bîra min dibê kî Bismillahirrahmanirrahim we'bud rabbeke heta ye'tiyekel yaqîn dibê ji Rabbê xwe re îbadet bike heta nefesa paşî yanî. Çima jî wiha dibêje dene heta Resûla dibê kesê paşî emrê xwe ku bêje La îlahe îllallah û emrê xwe teslîm bike wefat bike ew ehlê cennetê ye. Ji bona ku em paşî emrê xwe em kelîma şehadetê bêjin gere îmana me qewetlî be bi Rebê me re. Gere em gelekî cara bêjin La îlahe îllallah, la îlahe îllallah, la îlahe îllallah ji bona ku paşî emrê me were bîra me di wê esnayê de şeytan zora me nebe. Hanê sporcî berê ku derên sehayê antrenman dikin mesela. Bê antrenman sporcî ku derê sehayê di cara bazayê bikeve mesela. Hîn nabe yanî. Çi dibe bira be yanî eğitim lazim e yanî. Îca çi dibe bira bibe? Em li dû Rebê xwe herin, em îsyan nekin. Yani îsyan şeytan bi me dide kirinê, nefsa me piçûk e, şeytan dikeve qelbê me, weswese ji me re çêdike. Di axretê de jî wê şeytan bêje wela min ji we re tişkî nekir, we kiriye yanî. Bavo Xweda Teala rêya rast ji we re gotibû. Xweda Teala pêxember ji we re şandibû, kîtab ji we re hatibûn, hûn dû wan neçûn, hûn dû min hatin. Werin kerem kir ava el cehennemê hûn ji werin ba min yanî. Ha kî qîma xwe pê tîne kî ji me em qîma xwe bi şeytan û cehenemê bînin ehlen we sehlen em herin wê derê. Vê hîkaya ku di serî de min got em jê dersekî derxin û çi hat serê me em jê dersekî derxin em daîma şukurê Rebbê xwe bikin. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetê Xweda bin.